Nûke li zorbey deverên Herêma Kurdistana Iraqê kempînên xirvekirina harîkariyan danayne bo berkeftiyên erdheja li Tirkiye û Bakurê Sûriyê. Lewma deşta Neynewa ji evê çendê bêbehir nebûye. Li deverên Êzdiyan nûke ev kempîne hatine ragihandin, lê zorbey harîkariyan tenê pare tête xirvekirin da ku qurbaniyên erdhejê sodê lê werbigirin. Em bînîn her çi de'meke bête kirin. Madî jî îhtîmal meselen tu dê wî madî pêşkêşî wê binemalê key ew pêdawîstiyê xwe dê pê kir ka çî pêdawîstî ye. Îhtîmal malekê meselen 10 beteniyê te pêdawîstî erzaqî ye. Pêdawîstî kelûpelê xwarinê ne dê bi xwe kelûpelê xwarinê kirin çêtir e pêdawîstê dî. Me pare kom kiriye û hindek kelûpelê dî çêkir. Em hatin wek ev karesata li Kurdê me Tirkiye û Sûriye de çêbî wekî karesata me ya Şingarê çawa wan harîkariya me kir em erkekî xwe mirovatî em rabîn. Bira dest xweş Xwedê xêra we qebûl ke. Bêguman ev pare bi pisole û belge dihête wergirtin ji bal nînerên hikûmeta Herêma Kurdistanê ve û deverên Êzdiyan li holên bingehên Laliş pêşwaziyê li xelkî dikin. Ez bawer dikim ew lê qewma wê dirî ji lijneke hatiye pêkînan ekîd. Ew pare dê pêwîstî wan lê qewmayî wan xelka dê baştir bi wan kirin. Ka çî pêwîst in yanî. Methelen xwarina û vexwarina cilûbergên îhtîmal em bibin ne qiyasa wan bin. Îhtîmal ne mihtacî hin tişta bin. Qurbaniyên erdheja li Tirkiye û Bakurê Sûriyê rûydayî bû sedema kuştin û birîndarkirina hezaran xelkê sivîl. Lewma gelek welatan destê harîkariyê bo dirêj kiriye û deverên Êzdiyan bi gorey biryareka mîrê Êzdiyan ewan zêdetir pare pêşkêş kirîne.